Ber bi heval her kes zanin quralê her akademî quralina xwe hene. Em her kes zanin dewrê me vekirî ye saet 8 heta 5 e. Ser wê esasî nizam yanî hêjmarê hevalan jî pir e. Me hemû tiştê xwe hazir kiriye, me kiriye kiriye. Ewa kerema te hinek misale nakin, sax e, çileke me yê mezinekî li sax Eva yê ne sax bê ez ji we re bêjim. Roja karekî we yê acil derket hevalê ez nê bixwazim. Hevalê ne sax bin bila newin. Nizanim dîroka jin sê roj in. Nizanim em hemî kêm kirine. Ji bo te me kiriye ewa em rabin saeta jî kêm bikin wê ne baş be. Û her sû nîv dest pê dike. Yanî 5 em dihevdîn rojê me dirêj in heval. Heval kan biçin jî karin ew jî bi hîç diyar de nabe pirsgirêk. Şahîn El Elî me, endamê Meclisa Edaleta Civakî ya Herêma Firatê, Komîta Şopandin û Teftîşê me. Li ser esasî biryara hatî girtin di Kongra Meclisa Edaleta Jin ya Herêma Firatê biryar hat girtin hemû zilamê hane di Dîwana Edaletê ya Herêma Firatê de kar dikin. Yanî çi qadî xwe û çi kesê hane îdarî derbasî perwerdakî bibin. Perwerdakî vekirî wê komîsyonî wê jî hevalê jin wê bidine. Ji bo wê jî îro yekî mehê, yekî meha 80 ev perwerde dest pê dike. Wê 10 roje ew bibe. Wekî hûn dizanin Di Dîwana Edaletê de atla qedaiyê dest pê dike. Yekî mehê heta dehî mehê, mehê heft û heşt û neh. Berî vê meha çûyî hevalê me jin derbasî perwerdê bûn, a niha jî hevalê zilam in. Yanî wek ez ez gelek perwerda re derbas bûm lê ev perwerda yekemîn e, perwerda hevalê zilam in û hevalê jin jî perwerdê didin. Berî vê du perwerde li astê herêma Firatê çêbûn, va jî perwerda sisiya ye. Bes perwerdê wan çêbûyî yanî sazî hemî sazî tê de beşdar bûn. Lê ev perwerda wekî me gotî biryara edaleta Meclisa Edaleta Jin bû. Ji bo wê jî hemî endamê li vêrkê endamên Komîteyê Silhê ne û endamên Dîwana Edaletê ya Herêma Firatê ne. Bi rastî firseteke dîrokî ye wek ez zilamek dibêjim. Zilamek derbasî perwerdake zilama bibe û jin jî perwerdê me din. Te dît di vê rewşê ta dawî de yanî ji bilî şerê taybet li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî tê meşandin û li ser her çar partî parçeyê Kurdistanê giştî û bi taybet li ser Kobanê. Yanî meseleyê hişmend yanî hişberî hane di nav Kobanê de dijmin bela dike. Meseleyê hane şerê taybet di nav Kobanê de di astê jin û ciwana bi taybet dimeşînê dijminê me di şexsê dagirkeriya Tirk de. Ji bo wê jî yanî pirsgirêkê hane di edaletê de ew dibin. Yanî haletê întîharê te dît di vê fetrê dawî de haletê întîharê jin pir bûn, kuştina jina pir bû. We dît li Hesekê çi bûyer çêbû, yek û di du sisê çêbû di bin navê nizam Ev kurê apê xwe dixwaze yan naxwaze em e te ferz bikin û li tu pê dî di pirsgirêkê hane yanî ne ne tenê zilam tenê giştî rewş giştî ne ne ew e yanî ne me got şerê taybetê meşandin bi rastî firsetekî dîrokî ye pirsgirêkê hane di nav me de hene di destê me de li dadgeha Kobanê em nîqaş bikin. Mana mero di nîqaşe de û dibin. Yanî tenê ewna dibê şeref û namûs jin e û nizam nize. Şeref û namûs ne jin e. Şeref û namûs axa me wela ax û welatê me ra ye. Yanî dibê ev va ev yanî ev peyva dibê were fehmkirin. Ne mesele namûs û şeref di jinê de dibînin. Namûs û şeref ax û welata me ye. Şerê Kobanê de 2014 de hemî Kobaniya û va vê deverê gişkî deşe axa ax û welatê xwe kir ew kirin. Wê çaxê dijmin dijmin tenê dihate jina meselen ev ev miletî ew kir. Ji bo wê jî di rê perwerda de ev ev zilamê hane ev zihniyet cem wan heye di rê perwerda de vê were guhertine. Erê, navê de. Hevala Perîn, yanî ev pêşniyara va perwerdeyê ji bo hevalê zilam têkeve li dewrê hevalê jin perwerdê bidin, ez bê Şehîd Leyla bo ez pêşniyar dikim Şehîd Leyla. Kerem ke. Hevalê Leyla, şehîd hevalê Leyla. Wê ne werê bê. Ê çima tiştek namîne? Saetek û nîv piştî nîvro çi ye? Ne mamê saetek û nîv mecbûr in nîvro bidin. Heval heval bi. Tenê ew neke. Van ew qahwe. Navê min Şefîqula Xasî, em berdevka Komîta Perwerdê. Rastî em her kes dibînin belkî bê li vê derê jî dewrake zilam hate vekirin. Em bêjin li Akademiya Şehîd Şîlan hate vekirin. Rastî belê em her kes dizanin wek pêwîstiya ku dewrak were vekirin, rastî dewrên hevalên zilam were vekirin. Em her kes dizanin wek zihniyeta zikorî, zihniyeta baviksalarî ku heta rojî îro belî be hîn zêdetir em bê me de çandiye ku me va perwerda vekir ku me em bixwazin rastî wek îrada jin, em bêjin wek rastî sekna jin, wek rastî her Ew ê ku em hewl bidin ku em kanibin bîtir giranî xwe ser vê perwerde din ku em kanibin wek zihniyeta zikorî a baviksalarî ku were şikênandin. Rastî yanî şikênandina vê zihniyetê belkî bê encamêk pir baş rastî xwe rewînê em bêjin wek edaleta civakî an herî esas û herî pêş ku xwe rewînê pêş bixe. Em bêjin him li vê derê jî rastî dewre deh roj in. Em bêjin ji saet heşta heta saet çarê esir. Bîtir dersên hane ku werine dayîn rastî kuştina zihniyeta zilam, dîroka jin, jinolojiya, dersên em bêjin hevjiyana azad, em bêjin wek çawa ku saziyan de ku komerî kanibe rast kar bike ser esasî em bêjin hevseroketî me va her em bêjin dersê hane girîng ku kirine vê perwerde ku em kanibin va tiştên qalibê hane ku me de hatinî çandin bi hezarê salan va ku ser em bêjin dogmaiya Me rastî a him halî zilam rastî ku were şikinandin bîtir me giranî xwe da ser va dersana. Em her kes zane bê li bê bîtir hevalê me peya rastî di vê derê de dewre em bêjin va bû dewra sisyan e a hevalên zilam ku em vedikin li vê derê li Akademiya Şehîd Şîlan bê li bê her dewrê dinê rastî encam ne pir baş xwe ranîn. Em hêvî dikin wê va dewre jî rastî em bêjin halî yanî em bêjin serkeftinên hîn mezin kêlak wê em bêjin edaleta civakî hîn Rastî were pêkirin. Ênî bêl bê encam ne pir hîn başî xwe rewnê. Hevalê hane ku tevlî bû dorê çel zilamî ne. Heval em bêjin di lijnê silhê de ne jî û bîtirî xwe em bêjin di halê mehkemê de ne û him heval ênî bîtirî xwe jî him di meclisa edaletê de ne. Ênî bi giştî bêl bê hûn heval dî jî berê jî me dewrake jinên edaletê vekir li vê derê Kobanê li akademî û me dewrake giştî jî a hevalên em bêjin beşê edaletê Bi giştî hevalê jin û mêr li nahiyê Sirînê vekirin. Rastî ew ne her kes ser kar in, merî nikane meselen wana ser kar bixîne û nê derbasî perwerdê bike. Em e vê wextê hane ku mijûl bûnê, em bê vê wextê hane ku îdina etla qedaiye ye, rastî me perwerde vekir. Belê perwerde jî rastî em her kes zanin, yanî rastî gelek pêşniyara hat in û rastî hem hevalê jin jî geleka pêşniyar kir ku perwerdeyên jin were vekirin. Jî rastî hate pêşniyarkirin ku em bêjin piranî xwe hevalê jin. Hate pêşniyarkirin ku ino dewrak xweser a hevalê xurt were vekirin ji bo qalibê xwe bişkînin û komîsyonê hane ku werin dersê jî bidin bi tirî xwe em bêjin giştî hevalê jin rastî ku werin dersê bidin em bêjin jina hane xwedî îrade, xwedî sekin, xwedî bawerî rastî ku kanibe eynî ew zilamê hane ku timî bi çavêkî çûk ku jinê dinihêre ku dibê ino jin ne tiştek e ku zanibin jin him di alî birdozî de, alî fîzîkî de, alî yanî her alî de jin dikanê xwe îsbat bike.